Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mazlûm Ebdî li ser bombabarankirina Akademiya Asayîşê li devera Koçerat li Dêrîkê daxuyaniyek li ser platforma X Twittera belê belav kir. Mazlûm Ebdî got, 29 endamên hêzên ji navbirina madeyên hişbir di encama bombabarana Tirkiyê de li ser Akademiya Asayîşê li Dêrîkê canê xwe ji dest dane û ew êrîş weke sûcekî şer bi nav kir û got, Divê neyê piştguhkirin û binpêkirineke ji bo mafên mirovan. Her wiha got, Asayîş saziyeke sivîl e, hevpeymaniya navdewletî alîkariya wê dike, ew jî ji bo bihêzkirina aramî û ewlehiyê li herêmê. Fermandarê HSD'ê dibêje, ew li hemberî dagîrkeriya Tirkiyê du dil nabin û ew ê mafê xwe yê parastina rewa bikar bînin. Mazlûm Ebdî di dawiya daxuyaniya xwe de bang li xelkê kir, ku li kêleka malbatên şehîdan merasîmên fermî çêbikin. Vanên hêja ev dîmenên Akademiya Asayîşê ye li Koçeratan ev hate bombabaran kirin li gundê Hemzebegê. Gundê Hemzebegê jî gundekî Koçeratan e. Ev dîmenên taybetî ji bo Rûdawê hatine. Balafirên Tirkiyê di deriyê Devê nefeqa akademiyê de lêdane, di encama wê êrişê de jî 29 kesan canê xwe ji dest dan, 28 kes birîndar bûn, hemû jî endamên asayîşê ne.